Encumena Xwecehî ya ENKS'ê li bajarokê Girgêlegê yê Rojavayê Kurdistanê komîteyên kampanya komkirina imzeyan pêk anîn û biryar da li hemû gundên Girgêlegê bigerin û imzeyên hemwelatiyan wergirin. Em îro wek Encumena Xwecehî li bajarê Girgêlegê me civateke xwe ya awarta me li dar xist. Ji bo ev her du rojê derbasbûyî em em karê xwe binirxên, karê komkirina imzeya me me komîtê çavdêr me ava kirin ku ev komît wê gundo gundo bigerin ew gundê ku girêdaya girêdana wa bi encumena ve ji bo çavdêrî bikin û mutabea karê me di komkirina imzeya de bikin. Rastî di va rojê derbasbûyî ve me karî wek Encumena Xwecehî em karekî gelekî baş bikin. Bi hezara Xelkê Girkêlegê û gundewarê wê hatin û li ser muzekera ku em hildine ji Ban Ki-moon re imze kirin. Di dema avakirina komîteyan de xelkê bajarokê Girgêlegê bi berfirehî beşdarî kampanyayek milyonî ya imzeyan bûn da ku dengê wan yê rasteqîne bigihêje navendên biryardayînê li ser asta navneteweyî û pirsa Kurd weke pirseke sereke bikeve rojeva Jinêvsê. Encûmanê xwecihî tev de aktîv in, feal in, karekî baş dikin, cihê spasiya û miletê me jî wilo tecawubê dike li merakizê tewaqîa em dibînin li her encûmaneke xwecihî xelkê me tê tewî weqeyê va tewaqîa bil îdafê xelkên me yê ku derkevne gunda û şaxa hemû jî karê xwe dikin em dihêvîne ku ev bê istiftaek ji miletê me re. Ev cara yekemîn e ji destpêka desthilata neteweperest li Sûriyê, hemwelatiyên Rojavayê Kurdistanê mor û imzeyên xwe bi fermî davêjin ser kaxezekê ku mafê wan yê neteweyî di Sûriya siberoj de tîne ziman. Êdî piştî ewqas sal ji binpêkirina mafê wan, ew bi nirx û qîmeta dengê xwe dizanin. Em spasiya gelê xwe dikin ku rojê bi seda bi hezara têne xwecihiya Girkêlegê û mohr dikin û gelek ji wane hene bi xwîna xwe mohr dikin û bi qîmetekê wê gelekî giring heye. Di çardê vê mehê de Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li seranserê Rojavayê Kurdistanê û kampên penaberan û Ewropayê dest bi kampanya yek milyonî ya imzeyan kir û wê van imzeyan bi rêzkirina daxwaziyên Kurdan ji bo Sekreterê Giştî Netewên Yekbûyî Ban Ki-moon re were şandin da ku doza Kurd di danûstandinên Genêv sê de bi xurtî cihê xwe bigire û bibe beşek ji çareseriya krîza Sûriyê.